ev dibistan hatiye avakirin bi alîkariyê Komîteya Mêrdînê ya bi ser parêzgeha Hesekê va û li Tirkiye li bajarê Mêrdînê nêzî 180 şagirdên Sûrî perwerdeya zimanê Kurdî dike ji refeyekê ta refê hefteyê. Gelek zarok em wara rûniştin berî em dest vî karî bikin yanî zaroka pêşî westpêra rûniştim ji mir got mamosta ez got bêxwaz jî bimênim got ez bêcil jî bimênim ez birçî jî bim lêbera ez nebê xwendin bimênim ev ştegalî ma mira û ez û hevalê xwe 10 kes bûn em rûniştin em çûne komaleya Mardin Hesekê bi alîkariya wanakê em hev rûniştin me got em ê dibistanekê ji va zarokê Sûrî re em ê ava bikin. Îtîlafa Sûrî tenê kursên zimanê Kurdî pêşkêşî wan kir bê ku alavên din ji wan re peyda bike lê tevî aloziyê jî dibistan û mamosteyên wê bi karên xwe de çalakin ji hêla xaba Yeketiya Nivîskarên Kurd û Yeketiya Mamosteyên Kurdistanî cil û hîn alavên xwandinê pirtûk û çende pêşkêşî şagirdan kirin di van dibistanan de kursên zimanê Kurdî, Erebî, Tirkî tên fêrkirin û di asta refên heftan de jî zimanê Frensî jî heye. Em weka komela Mardin Hesekê me xwest em dibistanekê nisêbînê vekin vî alî me danûstandin bi grûpên medenîr kirin li bajarê Nisêbînê hûn bajarê Diyarbekir û camêra ji me re alîkarê anî. Mamosteyên van dibistanan bi awayekî bêpera kar dikin û hejmara wan tevî kesên rêvebir nêzî 16 kesin. Hêjaya gotinê yek û şagirdên van dibistanan ne tenê Kurd in lê ji hemû parêzgehên Sûrî ne.